پێشەنگا خورێکان لە باژارێ ئامێدێ بەردەوام دکە. درۆژە خوا سێیەمینده ji 6,000 زێدەتر وێلاتی سەردانا پێشەنگەیەکردن لە هەر ئالیەکێدە بەهێنا خواردنێک ئان خورێکان تێ. ji 55 bajaran kampanya beşdar bûn. Her hoste li ber dezgehekî de xurêkek difroşin. An jî li wirçê dikin û difroşin. Ji wan xurêkan ku di pêşengeyê de tên amadekirin, yek jî şîrîniya bi navê poşmaniyê ye. Bi navekê din pîşmaniyê ye. Sê xortên sêrtî li ber dezgehên xwe şîrîniyê çêdikin û difroşin. Ev navê vê pişmaniye. Pişmaniye pêşî em şekir tikelînin. Şekir tikelînin piştê nîv saetê dî şekir tê qivama xwe em dökmişê mermerê dikin. Pişmermerê de şekir dibe weka adayê. Weka adayê em tîne sêrtepsiyê adayê. Em sêrtepsiyê xwe re 8 şîzmiş dikin. Pişwî de em ûn yağ têxine navê em vetikin. Ûn û arvan û yağ em têxine navê em pişwî de vetikin. Pişwî de vedibe tê dibe pişmaniye. Xortên kur şîrîniya pîşmaniye an ku eyîdê İzmitê bi şekir ard û birûnê çêdikin. Bi hostetî şekirê li ser dezgehekê mermer dihelînin û dikin weka benîştê. Laliyekê jî birûna ard hevîr çêdikin. Dûvre wan têkilî hevdû dikin û heta dibe weka tayê por distirên. Çîroka çêkirin û navê şîrîniyê jî wisa anîn ziman. Vêga çima navê pişmaniye pêşî de padîşah hebû. Keçavî hebû. Keçavî yekî keçavî sevmiş dikir. Keçavî sevmiş dikir padîşah nedidayê. Tamam. Piştî de padîşah got ez ê keça xwe bidim te tu ama pora keça min de tu tatlî mereşekî got. Piştî de evî jî geriya tiştek nedît. Piştî de ok bû. Vêga yağ dikeve nava şekirê ya şekirê ayrılmış dike ya. Yağ bê hemdî kete nava şekirê ya şekirê ayrılmış kir. Evî merkezî rent ayırmış ve o kaporayı çedbe evici çekir navê danî te pişmaniye. Piştî de keçavî sant keçavî çuwa sant keça padîşah ye keça padîşah wî dixwaste her ti şey dixwaste. Piştî de ew jî pişman bû çima keça padîşah sant çünkü nav okey çuwa bêjim vêga keça padîşah qasta xweş ew jî kar bû qarşılamış ke ew jî kar bû qarşılamış ke piştî de pişman bû. Keçay pişman bu navê wî tatliyê jî dende pişmaniye. Pişmaniye awsar derkeçê bû. Şîrîniya pîşmaniyeyê bi zehmetê tê çêkirin, lê bi erzanê tê firotin. Xortê sêrtî dibêje feydeya pêşengeyên bi vê rengî ji bo kirîn û firotinê jî çêdibin. Ji bo wî jî ew jî beşdarê pêşengeyê bûne. Hêjayê gotinê ku pêşengeha xurêkan ve heta roja şemiyê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amet.